Belê bîneran bêguman Tirkiye û Amerîka du helîfên stratejîk in li vê deverê. Bêguman ev peywendiyê jî ser esasa parastina berjewendiyên hevdu hatiye dirûstkirin. Lê li vê dawiyê hindek teraco paşva kişandin heye li vê li van peywendiyan. Bi taybetî jî li van salên dawiyê peywendiyên Tirkiye û Amerîka gelek caran gehiştine ev razên gelekên dijwar. Bo nimûne mijara S 400 ên Rûsî, sîstemê dija asmanî, Derkirina Tirkiyê ji balafirên F-35 ku ew balafira tewazuna hêzê li deverê dê wê biguhere. Di heman dem de mijara Rojhilata Derya Spî, mijara Sûriyê, Lîbya gelek mijar hene. Doktor Ekrem Onen, akademîsyen li Stokholma Swêdê digen me ye. Doktor êvar baş. Ev şande wê seredana Tirkiyê bike lê şandekê bilind nîne. Yarîdederê Wezîrê Derveyê Emrîkayê bo hindek karûbarên tehdîd yên diyarîkirî. Tu dibînî gelo eve dişêt ew cemedê di navbeyna Tirkiye û Emrîka çêbû ew çiyayê cemedê hêdî hêdî bihelînît? Belê gelek spas dikim her hevî. Di rastî de wek cenabê te jî niha behs kir yanî nakokiyê Dewleta Yekgirtî Amerîka û Tirkiye ne îro ye. Em dikarin wiha bêjin heta ji serdemê Obama di dest pê kirê piştî ku bûyereke Sûriyê qewimî taybet û her ku şû xurttir bû. Wek cenabê te dizane pirsa a S-400 derket rojevê paşê. Paşê wek tu dizane pirsa Behra Spî ew pirsê de behs kirin pirsa Sûrî û pirsa Behra Spî û pirsê ê meselê ê Fethullah rêxistina Fethullaciya û mesela banka jêdin Halk Bankasî ew pirsana giş ketin ser hev em dikarin bêjin yanî têkiliyê Tirkiye û Emerîka hate di piştî Obama çûna Obama ke Trump hat êdî têkiliyê Trump û Tirkiye em karin wir bêjin ew nakokiyê hebû cemidandin nek çareser kirin. Cemidandin û heta derecakê Trump wek tu dizane beyanê xwe jî da got ev yek jê sûcê Obama ye ku siyaseteke şaş meşand ku meselê Patriota nefiro Tirkiyê ji bo wê jî Tirkiye çû mecbûr ma ji Rûsya kirî. Beyanê we rê jî hebûn. Paşê em dizanin piştî hilbijartinê Amerîka ê dawiyê hîn berî ku Biden got ser hukm, Biden pir vekirî got. Got em ê piştgiriya muaredê bikin yanî muxalefeta Tirkî bikin opozisyonê û em ê Erdogan ji hukm bixin. Eşkere vekirî li hember Erdogan helwesteke pir hişk girt û got ev hukmê ku niha li Tirkiyê heye ew hukm ne li gor berjewendiyê Dewleta Yekgirtî Amerîkayê ne li gor siyaseta wî navnetewî ji bo wê ew ê bixwazî wî ji hukm dibixin. Belê belê doktor taban propagandayên hilbijartinan tiştekî di warê siyasetê de tiştekî din heye. Belê tu zanî gelek caran di nava propagandayên hilbijartinê de daxuyanî tên nedan ji bo serinca raya giştî rabkêşin. Lê di warê praktîkê de, di warê siyasetê de dema desthilat girte dest berjewendiyên welatê xwe diparêze wan muesesat hene ne wisa. Gelo ewa Biden gotî di çarçovê propagandayên hilbijartinan de li derheqê Tirkiyê, taybetî jî li dijî desthilatdara Tirkiyê. Gelo bi dît nate wê praktîze biket waqeyî de? Qenaeta min rast e, cenabê te ew tişta rast got, ez jî hem wiha hemfikirim bi te re ki tiştêk ki beriya ku hilbijartina dibin ew bêtir propagandeyê ji bo raya giştî karibin û alî xwe dibînin. Lê lê gelek cara jî gelek cara jî em dikarin bêjin ew tiştana heke ne tevayî jî hineka jî têk tînin li hinek welatê cuda cuda hene em dikarin mîsala bidin. Lê di mesela Tirkiye û Emerîka de yanî Biden qenaeta min de Piştî ku Biden hat ser hukm, yanî êdî pir vekirî siyaseteke hişk taybetî li hemberî Çîn, Rûsya, Tirkiye, Îran û gelek welatên din dizane got siyaseteke pir hişk meşand gotine em ê vana êdî wek vê bi darê zorê em ê wan karibin bînin bînin rayê bînin wek vê bînin hidûdekî ku ew dixwazin. Lê piştî ku êdî eşkere bû ew siyaseta a Bidenî ku bi darê zorê ew ê vara bînî rayê, ew siyaset nemeşiya. Heta cenabê te jî belkî dizane gelek kesê peyabilind ji admînistrasyona a Biden êdî vekirî eşkere niha lê dikinê, divê êdî Emerîka rast e, hîn jî Emerîka xurt e, hîn jî hêza wê heye, lê divê em qebûl bikin êdî ew yek qutûba dinyê êdî ji ortê rabû, Emerîka ne hêza herî xurt e li dinyê, êdî hêzên nû jî derketine, lazim em hesabê wan bikin. Û ew eşareta heger cenabê te zane em wê eşaretê jî dibînin, em wê eşaretê dibînin. Yanî heta em bêjin li hember Tirkiyê wek cenabê te zane vay ana dest bi guftûgo dikin. Di mesela F-35 de gotin em ê êdî di ser ber çav derbas bikin. Meseleyê heger cenabê te zanibe di mesela Rûsya de mesela Nord Stream du heger tu dizanê nuha gav bi şûn de avêtin li ser Almanya ew xwestin sanksiyonê dînin rakirin. Yanî fiîlî îşaret da ku okey ew li dij in lê ew ê nikaribin asteng ji bo Nord Stream di dojê. Yanî ez dixwazim çi bêjim? Administrasyona Biden jî fehm kir ku bi darê zorê wek wî beriya hilbijartina ku propaganda dikir û bi darê zorê ez ê vana bînim rayê, fehm kir piştî ya ser hukm bi darê zorê nikare, hêzê xurt hene, hêzê hin dinyê ê dî ê ser tevaya dinyê her wiha ê heremî hene. Em karin bêjin mesela li mintîqa me herema Rojhilata Nêzîk û Navîn, Îran û Tirkiye du hêzê xurt in. Du hêzê ku çi Rûsya, çi Emerîka, çi Çîn, çi Yekîtiya Ewropa li heremê Li herêmê hesab bikin, divê hesabê va hevwelatan bikin. Doktor, taban Rojhilata Navîn Mackenzie fermandarê fermandeya Navendiya Hêzên Amerîkayê ye. Belê dibe hindek dengê min teexîr bike doktorî. Bibûre doktor. Yanî fermandarê Artêşa Navendiya Artêşa Amerîka li Rojhilata Navîn bû. Gotê Rojhilata Navîn gorapana sereke ya Hevrika welatên zilhêz e. Hêma bondê kiribû ku dibe Sîn û Rûsyê jî hewl bidin tewacudeke bihêz, hebûneke bihêz li Rojhilata Navîn hebe. Tirkiye welatekê bihêzê eqlîmî ye. Tirkiye sê welatên, sê kişwerên dinyayê bi hev re girê dide. Ev e Asya, ev e Efrîqa, ev e Ewropa. Dikeve ser behrê. Peywendiyên stratejîkên dormewda di gelek gelek aliyan de hene, duem hêza NATO'ye jî. Dîtina te ewa niha Tirkiye dike, hem razîkirina Rûsyê be û hem razîkirina Amerîka be û hem başkirina peywendiyên xwe digel welatên Erebî be, gelo wê bişê bi vî awayî teamulê bike ku li beriya niha te dît tedaxula wê li Sûriyê çawa bû, li Lîbyê çawa bû, li gelê cihên din? Belê, pirsa gelek girîng e, rast e. Lê bi ya min ez di vê pirsê de hinekî yanî fermandarê hêzê Amerîkî peyana wî yanî dema ez siyaseta dewleta Yekgirtî Amerîka nêrim bi min êdî herêma Rojhilata Nêzîk û Navîn ji bo dewleta Yekgirtî Amerîka ne priorîtet yanî wek dibêje pêşengeya yekemîn e. Êdî ji bo dewleta Yekgirtî Amerîka nuha siyaseta wan ê a derve êdî cihê yekemîn Pasîfîsk Asya yani Asya Pasîfîk distîne. Ji bo wê jî ji bo wê jî Emerîka Emerîka qenaetek min were ye yani ew ê bi Tirkî re ew ê muşkuleyê xwe bi bi kêmayî di va demên nêzîk di wê nikaribe hel bike. Ji bo çi wê nikaribe hel bike? Yek jê yek jê yani Emerîka dixwaze Tirkî di nav NATO de siyaseteke bi bi NATO re aheng yani wek dê li gor siyaseta NATO bi ya li gor siyaseta Emerîka bimeşe. Lê Tirkî jî Tirkî jî ji NATO û ji Emerîka dixwaze, dibêje em dewleteke herêmî ne, em dewleteke wek vê ser serwextiya me heye, lazim e berjewendiyê me yê milî hene, gelek cara berjewendiyê me yê milî û ê NATO û Emerîka li hev nake, divê NATO û Emerîka jî wan berjewendiyê me ber çavan bigire dema têkiliya ber dike. Ji bo wê ji bo wê li vir ez dikarim wiha bêjim, Tirkî û Emerîka di demek nêzîk de wek bi mehnak berê yanî beriya Obama hîn wextê beriya em bêjin ev hukmê anka li Tirkî akp ser hukm beriya wê wê were wê nuqtê qenaetê min demek nêzîk de na. Ji bo çi na? Ji ber ku Tirkî êdî ew jî îro dewa hinek heq û hiqûq li min têqê dike. Ew heq û hiqûqê ew ji NATO û Emerîka dixwaze, NATO û Emerîka nadi wê. Heta ez ê mîsalê bidim ji bo çi yanî ez ne ez ne bi hêvî im ku têkiliyê Tirkiye û Emerîka pir nêzîkî hev bibe. Mîsala herî dawî beriya heftakê di navê te jî dizane ku li li Şirnex û Batman û Diyarbekir bi drona bi drona êrîş birin ser Ayfortê ê eskerî ê ê Diyarbekir û Batmanê û Walîtiya a Şirnexê. Tirkî, Tirkî, pir vekirî, eşkere nuha dibêje ê ki ev ya rêxist ê ev yanî ê wî tiştî dike rast e xwe yek giravî ser navê pkk dikin, ser navê HPG ya YPG dikin lê dibêjin êk esas vî îşî dikin Dewleta Yekgirtî Emerîka ye, Kanada ye û Belçîka ye. Wextê ki Tirkî resmî veya dibêje ew ji me li di rêdan ki di demek kurt de, demek kurt de têkiliyê Dewleta Yekgirtî Emerîka û Tirkiye hatî hilûdekî were ki êdî em wer bêjin xeyrî meşrû şerekî xeyrî meşrû dikin bi hev re. Yanî tu dizane eger tu tê êrîşî ser metarê wan dike, tu tê êrîşî ser wîlayetê dike ew tê wê manê û ew jî wextê ki Emerîka û NATO û bibûrî Belçîka û Kanada gunehbaran dikin dibê ew vî îşî dikin. Ew ji me li di rêdan têkilê Tirkiye û Emerîka hatî hudûd hatî hudûdekî were pir zehmet e demek kin de hel bibe. Lê li vir çi ye ez dixwazim tiştekî bêjim, dibê em baş fehm bikin ki serdema me serdema me siyaseta nuh. Êdî ew wek serdemê hilfa a NATO û hilfa Warşo heyî û her kesê cîkî cî bigire, ew dem, ew serdem derbas bû. Yanî Tirkî dikare endamê NATO bijî û dikare bi Amerîka têkiliyê wê eynî wext hebe jî, lê eynî wext jî dixwaze heman wext têkiliyê wê bi Rûsya re hebe, têkiliyê wê bi Sîn re hebe, bi Îranê re hebe. Yanî em di serdema ku rê dijîn, serdema ku rê de ku êdî neke her kes temamî bi hev re ye. Her kes cihekê kare bi hev re berjewendiya bi hev re bi hev re ye, cihê berjewendiya wan ne bi hev re ye, Belê doktor gelek spas. Ji bo wê têkiliya Amerîka û Tirkiye qenaetê min ew ê wiha dewam bike. Cihê karin bi hev re wê bi hev re bin. Mîsalê ez ê. Belê doktor gelekî spas e. Taban guhertin û veguhertinên vê deverê gelek gelekî bilezin tu dizanî. Taybetî jî hatina çekan, kirîna çekan sîra vê deverê hemû ser hindê ye. Em ê demên bê de pêtir behsa vê yekê bikin. Birêz Doktor Ekrem Onen, akademîsyen li Stockholm ya paytexta Swêdê digel me bû. Êvar baş Doktor.